Îro Kongra Riyadû li paytexta Erebistana Siûdiyê bi amadebûna Wezîrê Derve yê Siûdiyê Adil Cubeyr û şandeyê Netewên Yekgirtî bo Sûriyê Stîfan de Mistura û 150 kes ji opozîsyona Sûriyê bi rê ve çû. Kongreya Riyadû wê bo du rojan were lidarxistin bi mebesta damezrandina şandeke opozîsyona yekbûyî bo beşdarîkirinê di danûstandinan bi rejîma Esed di Kongreya Cinêv 8 de. Cinêv 8 ku di 28 vê mehê de wê were lidarxistin. Kongra Riyadû bi rûniştinekê dest pê kir. Tê de Adil Cubeyr Wezîrê Derve yê Siûdiyê û Stîfan de Mistura şandeyê Netewên Yekgirtî bo Sûriyê gotarek pêşkêş kir. Û piştî wê civîna nehênî bi amadebûna opozîsyona Sûriyê bi mebesta gihiştina nerîneke yekbûyî bo beşdarîkirina Cinêv 18 hate lidarxistin. Adil El Cubeyr ragihand û got hûn li hember berpirsiyatiyeke dîrokî ne ji bo cîbicîkirina çareyekê bo krîza Sûriyê û veguhastinekê bo pêşerojeke nû bo Sûriyê. Her wiha Stîfan de Mistura di civînê de hêvî kir ku ev civîn bibe rêyeke alîkar ji Kongra Cinêv 8 û biryara 2254. Ji aliyê xwe ve hevrêzkarê Platforma Moskeyê Qadrî Cemîl ragihand ku Platforma Moskeyê di Kongra Rêya Du de beşdar nabe. Ji ber ku di civînên amadekar bo Kongra Rêya Du de nakokî derket û ji bo vê yekê wan lêborîn ji Wezareta Derve ya Siûdiyê xwestiye ku beşdarî Kongra Rêya Du nabin. Lê li beramber de Rêxistina Ixwan El Muslimîn di daxuyaniyekê de ragihand ku ew piştevaniya her welatê kar bo yekbûna opozîsyonê dikin û bang bo cîbicîkirina armancên şoreşa Sûriyê di Kongra Rêya Du de kirin. Beriya lidarxistina Kongra Rêya Du bi du rojan hevrêzkarê giştî yê Desteya Bilind ya Danûstandinên li Sûriyê Riyad El Hicab û Doktor Ebdulhekîm Beşar li gel heft endamên din destê xwe ji kar kişand bê ku sedemên vekişandinê diyar bibin. Kongra Riyadû bi roja xwe ya yekem bi amadebûna 150 kesayetên opozîsyona Sûriyê ji kesên serbixwe û tê de jin jî beşdar bûn, bi rê ve çû.